li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê ji destpêka krîzê ve tanha bi sed hezaran Kurd ji navçeyên xwe berev welatên cîran û Ewropayê ve koçber bûne. Li Herêma Kurdistanê jî bêhtirî 250 hezar penaberên Sûriyê hene. Li gorî amarên neteweyên yekgirtî ku li Herêma Kurdistanê 250 hezar penaberên Sûriyê dimînin. Rêjeya 61 ji sedî ji wan penaberan ji navçeya Cizîra Rojavayê Kurdistanê ne. Ango derdora 155 hezar penaberî. Ew jî li gorî cihê ku lê dimînin bi vî şêweyî ye. Li Hewlêrê 29 ji sedî, ango 73,564 penaber. Li Dihokê 27 ji sedî, ango 68,491 penaber. Li Slêmaniyê 4,9 ji sedî, ango 12,429 penaber. Rêjeya 25,4 ji sedî ji wan penaberan bi ser parêzgeha Helebê ve ne. Ango piraniya wan ji Efrîn û Kobanî û Babê ne. Wate derdora 64,431 penaberî. Ew jî li gorî cihê ku lê dimînin bi vî şêweyî ye. Li Hewlêrê 15,3 ji sedî, ango 28,811 penaber. Li Dihokê 3,1 ji sedî, ango 7,863 penaber. Li Slêmaniyê jî 7 ji sedî, ango 17,757 penaber. Ji bilî vê hejmara ku li Herêma Kurdistanê dimînin, bi sed hezaran ji Kurdên Rojavayê Kurdistanê li Tirkiye, Lubnan û welatên Ewropayê jî dimînin. Bi xwe re metirsiya bicîkirina guhertineke dîmografî li navçeyên Rojavayê Kurdistanê derketiye holê. Koçberiya bi sed hezaran ji Kurdên Sûriyê vedgere gelek sedeman. Ji wan jî leşkeriya neçariya PYD, leşkeriya neçariya rejîmê, astengên siyasî û girtin û revandin û fişar ji aliyê deselatdaran ve mîna PYD û rejîm û rêxistina Daeş, her wiha grûpên çekdar, rewşa aborî, rewşa xwendinê, xwendina zanîngehe ya bilind her wiha gelek sedemên din jî. Li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê rêjeya Kurdan bi berawerdî bi beriya 2011 gelekî kêm bûye û geheştiye asteke metirsîdar ku îro li bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê Kurd êdî weke kêmîne têne dîtin.